Temaşevanên hêja niha hûn wêneyê şervanek YPJ'ê dibînin. Yanî kî cara yekê lê binere bêje şervaneke YPJ'ê ye. Berî niha me ji wer gotiye jin ji Reqayê, ji Dêrezorê, ji Tebqayê, ji Minbicê, ji Idlibê, ji gelek deveran tev li YPJ'ê bûye. Lê vê carê ecêb nebînin ev jineke elewî ye ji Tartûsê ye. Ji ber van komkujiyên dawiyê yên ku li dijî wan bi taybet li dijî elewiyan pêk hatiye, ew ji wê derê derketiye hatiye Bakur û Rojhilatî Sûrî biryar da ku tevli YPJ'ê bibe û cihê xwe di nav de bigire. Navê xwe kiriye Rûken Tartûs yanî paşnavê wê cihê wê ye, cihê ji dayikbûna wê û navekî bi vî awayî li xwe kiriye û vê gavê çek hilgirtiye dibêje ku ew jî dikarin xwe bi hêz bikin û jin dikare rola xwe bilîze. Ew daxwazek wê ji xelkên berava Sûriyê heye. Ji wan re dibêje ku hûn jî xwe birêxistin bikin, xwe bidin ser hev, çimkî birêxistinbûyîn hêza herî bi bandor e. اسمي روكان من طرطوس أنا بدو انضميت لفكرة القائد عبد الله أورجينال كرمال أحمي نفسي. Navê min Rûken ji Tartûsê me. Ez tevlî ramana Rêber Apo bûm da ku xwe biparêzim û ji civakê re ramana maf û erkê jinê bidim diyarkirin ku jin jî beşek ji civakê ye. المرأة بالساحل بشكل عام ما لها أي قيمة بالمجتمع. Jin li beravê bi awayekî giştî bêqîmet dihat dîtin, tenê ji bo çêkirina xwarinê û li ber malê be, qedexe ye ku beşdarî civakê bibe. وبتمنى لكل النساء والرفاق انه يحموا حالهم ويكونوا. Daxwaza min ji hemû jin û hevalan re ku xwe biparêzin û daxwaza azadiyê bikin.